Endama Desteya Serokatiya MSD'ê Şêra Ûsê, kirinên hikûmeta veguhez a Sûriyê û destûra ku maf nade jinan, rexne kir. Şêra Ûsê diyar kir ku pêwîst e diyaloga Sûrî-Sûrî bi pêş bikeve. Ev jî çawa çêbibe, Sûriya demokratîk û ne navendî ava bibe. Li gel vîna jî divê kotaya ku jinan di Bakurrojhilatê Sûriyê de bi dest xistî ango 50% di tevahiya Sûriyê de were mîsogerkirin da ku qala demokrasiyê were kirin. Piştî hilweşîna rejîma Be'sê, gel û pêkhateyên li Sûriyê hêviya jiyaneke aram, wekhev û demokrat dikirin. Bi hatina HTŞ'ê re Sûriye ber bi rewşên xirabtir ve diçe. Endama Desteya Serokatiya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê Şêra Osê têkildarî rewşa Sûriyê, alozî û komkujiyên têne kirin nirxandin kir. Şêra Osê anî ziman ku divê diyaloga Sûrî-Sûrî pêş bikeve ancax bi vê yekê Sûriya nû ava bibe. Ji destpêka aloziyê heta niha em wek Meclisa Sûriya Demokrat berî wê çi bi em bên rejîma Sûriyê ya rejîma Be'es re heta niha em bên bi hikûmeta demkî re her û her banga me ew bû em diyaloga Sûrî-Sûrî bikin, em bi hev re wek Sûrî rûnên li ser tawlê, ser maseyê em diyalogeke Sûrî-Sûrî bikin. Ji ber ku bi rastî jî aloziya Sûrî heta niha bi dawî nabe heger em diyalogeke Sûrî-Sûrî nekin. Salên berê em bên çi Asîtana, çi Cinêv û her wekî din yanî gelek kongir çêbûn girêdayî Sûrî lê ti me ti em bên çareserî nedît. Şêra Osê da zanîn ku hikûmeta veguhêz heta niha ji bo gelê Sûriyê gav neavêtiye. Heta niha ev hikûmeta demkî ji bo daxil, ji bo gelê Sûriyê tişt nekiriye. Her û her berê wê li ji derve ye. Her û her dibê bila em Tenê em em bên îtarê am de, îtarê şiklî tenê em wek Sûrî em xwe îsbat bikin ji ji derve. Ama heta niha di di hindir de heta niha êşa Sûrî berdewam e. Heta niha gelê Sûriyê koçber in. Heta niha me got temam uqûbet rabû lê heta niha gelê Sûriyê birçî ne yanî heta niha em dibînin hala revandinê hene. Jin tên revandin, zarok tên kuştin. Em em ê çawa em bêjin em silmil ehlî em ê ava bikin. Şêra Osê destûra nû ya ku mafê jinan dixwe rexne kir û wiha got. Destûra ku jin ji xwe re esas negire, ji xwe ev pirsgirêkek gelekî mezin û ev pirsgirêk wê dewam bike. Destûra ku mafê jin nedê, ev pirsgirêk wê dewam bike. Destûra ku pêkhateyan em bêjin yanî mafê pêkhateyên wenda bike, mafê jinê wenda bike, tehmîş bike, wan tehmîş bike, ev te yanî heta niha em dibînin bê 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 rewşa Sûriyê giha çi astê. Di dawiya axaftina xwe de Şêra Osê bang li hikûmeta veguhêz kir ku destûrê biguhere û parastina hemû gelên Sûriyê bike. Ev hikûmet gelek tehediyat li hemberî wê heye.